Ferkera vegerok, El-Fatîah, Ferkera vegerok di Mekke de hatiye hinartinê heft ayet e. Bi navê Yezdanê dilovanê dilovîn. Çiqas pesindan û sipasî hene, hemû ji bona Xwedayê cîhanê re ne. Ê mîhrîbanî dilovan. Xwedanê roja xelat û celatê. Em her te dihebînin û em tenê ji te alîkarî dixwazin. Tu me bide ser rêya rastîn. Rêya yên ku te qencî bi wan kiriye, ne yên xeşim li wan bûye û ne yên rêşaş kirine.